Belê bînerên hêja ma piştî vê nûçeya nûçeganê xwe Mihemed Badir em ê yekser berê xwe bidin Hesekê ji ber ku hinek agahiyên ku din têkildarî vê yekem dixwazin ji Mihemed wer bigirin heye. Mihemed şevata xweş be. Belê şeva we jî xweş be. Belê Mihemed me niha li ev rapora ku te ji bo me şandî me jî bi bînerên xwe re parve kirî me guhdar kir û diyar e ku Vekirina riyan dest pê kiriye. Niha çiqas rêyên girtî mane ez destpêkê wê yekê ji te pirs bikim û ya duemîn jî bi taybet girîngiya ev riya Ebyed ya ku hatiye vekirin çi ye? Yanî dema ku ev rê nehatibû vekirin xelkê ku diçûn û dihatin çiqas zehmetî didîtin? Serdar yanî ji xwe di serî de berî ku ev rê bê girtin, sedema wan jî ew êrîşên ku li ser herêmê bûn, êrîşên qirkirinê bûn ku di encamê de ew êrîş gihaştin hema ji aliyê başûrê Hesekê her wiha rojhilatê Hesekê ku gihaştî nêzî bajarê Hesekê bûn ji lewra jî ku ev riyên em behsa wan dikin Çariyên sereke ne ku bi temamî ji çûn û hatinê hatin birîn, çingî ku bi rastî êrîş dijwar bûn, her wiha di encamê de ku bi taybet riya ku bandor li ser herêmê kir ew riya Abyad bû, riya Şeddadê bû ku çûn û hatin lê hatibû qutkirin, ji xwe tev de dizanin ku ew riyeke sereke ye di navbera Reqa her wiha heta ti bigihêje Şamê riyek e ku her kes tê re diçû dihat him di aliyê aborî de, him di aliyê çûn û hatinê de, him jî ku çûn û hatina xelkê di van riyanan bi taybet yanî divê di vir ya Ebyed ya Şeddadê re biçin Şamê ji ber wê jî ev rê girtî bûn yanî riyên ku hatine vekirin heta vê kêliyê ew riya Ebyed Şeddadê yanî riya Ebyed ya ku ji Hesekê miro ji çarxereya Panorama derdikeve heta dere Reqayê her wiha ji çarxereya Panorama miro dere Şeddadê jî ev her du rê bi temamî li çû li pêşiya çûn û hatinê hatin vekirin ew axa ku li ser rê bû ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn ve hatin rakirin lê li kêleka wê jî tê zanîn ku li gorî Peymana 29 Çeleyê ev gav têne avêtin di encamê de ku her du riyê ku me behsa wan kirin du bendên kontrolê li ser hatin danîn ew jî ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn û herwiha hêzên ewlekariyan hundirîn yên bi ser hikûmeta demkî ve ku miro bêje bendên kontrolê hevbeş li ser van her du riyan hatin dayîn bi taybet riya Şeddadê herwiha riya El Abyed ji xwe Ev gav dewam dikir heta ber êvarî Serdar. Belê. Ji milê Til Birakê ye ku rapora dawî ya ku me jê da ew riya ku ji Sufeya berê xwe dida Til Birakê. Ew axa ku li ser wê riyê tevahî ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn tev de hat rakirin. Ji xwe dihat texmînkirin ku ew jî bendê kontrolê Bê dayîn lê ji ber ku gihaş ket dema êvarî serdar yanî riyê ku mane mirov dikare bêje riya Til Birake ya ku hîn bi awayekî fermî yanî venebûye hatiye vekirin ew axa ku li ser rê hatiye rakirin lê hîn bendên kontrolê nehatiye dayîn her wiha riya Holê ye jî ev jî riyeke sereke ye ku ev çar roj riyên ku me behsa wan kirin yên ku di plana îro de bûn ji wan di do hatin vekirin û bendên kontrolê hatin dayîn, ji wan jî di do hîn nehatine vekirin. Ez texmîn dikim sibê dê berdewam be. Ji xwe ne tenê ev rê ne, riyên Qamişlo ne. Qamişlo ew jî riyek wê heye ji aliyê milê Tilbirakê ve ku ew rê jî hîn girtiye li pêşiya çûn û hatinê ew jî dê bendê kontrolê bê dayîn. Her wiha milê Riya Til Temir serê kaniyê. Yanî ev planek e di çarçoveya pêkanîna peymana 29 Çeleyê de ku gelek gav di hundirê vê peymanê de hatine avêtin heta vê kêliyê jî ku dewam dike şande diçûn û tên. Di encamê de jî ev gavên ku îro li bajarê Hesekê hatine avêtin bi vî rengî bû. Belê. Mihemed te behsa ya serê kaniyê bi taybetî aliyê bakurê Hesekê yanî aliyê Serê kaniyê kir ji bo vekirina wan riyan jî demek diyar heye yan na? Niha yanî her kes dizane gelek xalên vê peymanê jî mane. Helbet ew xalên ku em behs dikin yê ku pêk tên niha ku di van kêliyan de yên mane jî ew jî meseleya koçberan e. Her kes dizane ku xelkên Serê Kaniyê, koçberên Serê Kaniyê çavê wan li vegerê ye. Helbet ev jî girêdaye bi vegera. Koçberên Serê Kaniyê ve ye. Ji xwe ti destpêkê te te got girîngiya van riyan çi ye? Bi taybet yanî girîngiya wan bi taybet li milê Hesekê riya Şedadê û Abyad me ji we re da diyarkirin ku vekirina wê barekî li ser milê Çûn û hatinê kesên ku dixwazin ji xwe em dizanin ku xelkên me yên nexweş, hin xwendekar jî hene, hin kesên ku dixwazin biçin yanî ji dervayî parêzgeha Hesekê bi taybet berê xwe bidin Şamê di van herdu riyanan derin. Ji milî aliyê bazirganiyê yanî tê zanîn ew kel û pela derbas dibû serdar ji ber ku rê qaçax qaçaxçî bi dest diketin Yan jî di wan riyar dihatin ji ber wê jî gelek em bêjin pere dihat ser vê kelûpelan ji ber wê jî bihabûn çêdibû. Yanî ev riyên ku hatine vekirin bi taybet wê bandorê yekser li ser çûn û hatin û kelûpelan bike wê bêtir em bêjin buhaya wê dakeve. Her wiha riya te behs kir riya Til Temir riyeke sereke ya ku diçe serê kaniyê ev jî di nava planê de ye. Yanî dem demek nehatiye diyarkirin jê re bêje kîjan roj e lê Tê texmînkirin ku ew ê jî di vê hefteyê de ew jî li gorî plana ku hatiye dayîn yanî çavên xelkê jî li vegerê ye ew komîteya vegerê ya koçberên Serê Kaniyê jî hatiye avakirin di hundirê wan de yanî hevdu bi hev re girêdayî ne. Ez texmîn dikim di vê hefteya bê de jî ew ê riya Serê Kaniyê Til Temir bê vekirin. Belê nûçeganê me Mihemed Badilî ji nava Hesekê têkildarê riyên ku tê vekirin û wê bêne vekirin agahî bi me û bi we bînerên hêja re parve kir. Mihemed ji bo vê yekem gelek gelek spasiya te dikin. Her hebî.